CHP bi 248 serokên şaredariyên xwe re li Wanê dicive û komxebata şaredariyan li dar dixe. Serokê giştî CHP Kemal Kılıçdaroğlu jî beşdarê çalakiyên ku dê 3 rojan berdewam bike dibe. Cîgirê serokê giştî CHP Seyid Torun di kongreka rojnamegerî de rexne li siyaseta AK Partiye girt û got ew li dijî tayînkirina qeyûman e. Seyid Torun amaje kir ku ew li vî welatî bi hev re dijîn, divê li hev bikin, hevdû fihêl bikin û serdestiya edaletê cîbicî bikin. Seyid Torun got ew kêfxweş dibin ku her kes bikaribe bi awayeke azad zimanê xwe bikarbîne. Parlamenterê CHP Antalyayê Cavid Arı amaje kir ku pêwîstiya hemû aliyên civaka Tirkiyeyê pê heye ku di mijara heq, hukuk û edaletê de wek hev bin û li hev bikin. Bugün Türkiye'nin normalleşmeye ihtiyacı var. Divê Tirkiye bibe welatekî demokratîk. Pêwîstiya Tirkiye bi dadweriyeke bêalî heye. Hiqûq ji her kesê re lazim e. Pêwîstiya civakê bi aştiyê heye. Pêwîstî bi bêalîbûyîna dadweriyê heye. Dema ku CHP bibe desthilatdar, dê felqa wê li vê herêmê were hîskirin. Şaredarên CHP dê 3 rojan li hemû navçeyên Wanê bigerin û guhdariya pirsgirêkên welatiyan bikin. Serokê Şaredariya Bajarê Mezin ya Stenbolê Ekrem İmamoğlu piştî nimêja înê serdana dikandaran kir. Welatiyan eleqeyeke zêde nîşanî İmamoğlu dan. İmamoğlu got ew welatekê demokratîk diparêzin û dixwazin li vî welatî di hemû qadan de azadî hebe. Di hilbijartinên rêveberiyên herêmî yên 2019 de CHP li Wanê sedê di duyê dengan an ku ne hezar deng girtin. CHP dixwaze ku wekî hevkariya di hilbijartinên rêveberiyên herêmî yên 2019 de ji Kurdan zêdetir dengan bigire û rêjeya dengên xwe zêde bike. Serokê Rêxistina CHP yê Wanê Seracettin Bedîrxanoğlu got dema CHP bibe desthilatdar dê pirsgirêka Kurd di parlamentoyê de çareser bike. Genel Başkan diyece emi her sorunu nava parlamentoyu da emi çekin. Muhatabı HDP'ye jî, partiye dineyine jî, riya demokrasiye çi lazım be iyi uy binin. Çünkü emi sözleşmek teze bikin. Hilbijartinên giştî dê di hezîrana 2023 de bên kirin. Li gorî vê yekê hêj 13 mehman e. CHP di vê pêvajoyê de dixwaze ku bi berfirehkirina tifaqê hêza xwe zêde bike. Namzetê hevpar ji bo serokkomariyê destîşan bike. Pergala Rêveberiya Tirkiyeyê biguhere û pergala parlamenteriyê dîsa vegerîne. Lê ji bo ku bikaribe van guherînan bike, divê bibe desthilatdar. Gelo ev gavên ku CHP diavêje dê têra qanehkirina Kurdan bike ku Kurd dengên xwe bidin CHP anna. Bersiva vê pirsê di pêvajoya hilbijartinê de aşkere dibe. Hesen Kaku, Kurdistan 24, Wan.